Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 333. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Ebdulezîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em hatibî serê behsekî biçûk, çi ke navê vê behsê, dibêje Bab û kerahetî sebbit dîk, derheqê mekruhbûna, kirêtbûna, dijûn û nifînkirina li dîk, mû haşa dijûna bike dîk, dîkê mirîşka yanî, û mû nifîna lê bike, nefrîna lê bike, ev tiştik mekruh e û kirêt e, pêxember hez ji vê nekiriye. Hedîsa 1732 wê, An Zeyd ibnî Xalid el-Cuhenîyî radiyallahu anhu qal, Ji Zeydê kurê Xalidê Cuhenî hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi we sellem, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu we selam hûlî got, Got çi? La tesubbu dîke, Dijûno nifîna li dîk nekine, fe innehu yuqîzu lis-selatî, çimku ew mirova hişyar dike Ji bo nimêjê, ji bo nimêja sipê bang dide, mirov zane fecr e û sibe ye û mirov mirova hişyar dike ji bo nimêjê. Rewahu Ebû Dawud bi îsnadin sehîhin, ev hedîsa Ebû Dawud neqil kiriye bi senedek sehîh. Em hatê serê behsêk de, dibêje Babun nehyî an qewlil însanî mutirna bi new'î keza. Derheqê men'kirina, qedexebûna gotina însana ye, yanî mirov bibêje mutirna bi new'î keza. Em bi filan stêrê yanî baran ji me re hat, filan stêrê baran ji me re anî. Ha, yanî berê dewrê ereba de wextê ku hin stêr hebîn bixweyana, ha digota ev ê baranê bê. Yanî ev baranê ji me re tîne. Ev stêr xweya baranê ji me re bê. Ha, yanî em bi sebebê vê vê stêrê, bi xêr û bereketa vê stêrê Xwedê baran ji me re, yanî baran ji me re hat. Xwedê tekil nakin haşa. Xwişk û birayên ezîz, mana wê ne ev e ku mesela hin bi îşareta mû bizan bi ka baranê bê yan nayê, weke meteorolojiyê mesela texmîn dike gura yanî îşaretê hewayê û barîna bayê an rutûbeta rutûbeta bayê yan jî ewr xweyandina li cihekê an milê rojavayê, rojhilatê û an jî bakur û başûrê yanî ewr bixweyî texmîn dikin ku baranê bê mana wê ne ev e. Yanî got yanî bi quweta stêrê filan stêr xweya ew ê ji me re baranê bîne. Ev tiştik yanî qedexe ye. Elhamdulillah li nav me kurmanca de nav me tirka de tiştê hûlî nîne. Lê belê nav ereba de cewrê cahiliye de hûlî digotana. Yanî mutirna bi new'î keza em filan stêrê Xudan baran bî, baran baran ji me re hat. Ev tiştik qedexe ye, lazim e mû nebêje. Hedîsa 1733, An Zeyd ibnî Xalid el-Cuhenîyî radiyallahu anhu qal, Ji Zeydê kurê Xalidê Cuhenî hate neqilkirin, Xwedê jê razî bi gotiye, Salla bîna Rasûlullahî salata subhî bil Hudeybiyetî, Pêxemberê Xwedê aleyhisselam mewqi'ê Hudeybiyê de, navê mewqi'kê ye neqeba Mekkeh û Medînê de, li wê dê Pêxemberê Xwedê pêşiya me nimêja sibhê kir, bi cemaet pêşiya me nimêja sibhê kir, fî îthrî sema'in kanet minel leylî, piştî sema yanî piştî baranekê şêv baran hatibî, piştî wê baranê Pêxemberê Xwedê pêşiya me nimêja sibhê kir, felemma nserafe wextê ku eqbele alen nas wextê ku nimêja xwe xilas kir berê xwe da mirova yanî pişta yanî berê xwe mirova vegeran bal mirova va bal cemaetê va feqale hûlî got hel tedrûne maza qale rabbukum Ma hûn zanê Rabbê hewe çi got? Rabbê hewe çi dibêje? Qalû Allahu we rasûluhu a'lemû. Vêca sehabiya gotin, Xwedê û pêxemberê wî çêtir zane. Qale, qale, Pêxemberê Xwedê got, Rabbil Alemîn hûlî got, Asbaha min îbadî mu'minûn bî we kafirûn. Hin îbadên me mu'min bi me kirin sibeh, hinin jî hina jî kafir bi min kirin sibeh. Yanî hin ebdên me vê sibê Bîn kafir hin bîn mu'min. Yanî hin ebdên min ne ku behsa sehabîya dike. Fe emma men qale mutirna bi fadlillahi ve rahmetih heçî gotî em bi fezl û rehma Xwedê Xwedan baran bî. Yanî bi fezl û kerem û rehma Xwedê baran me hat. Baran barî. Heçî hûlî gotî fezalike mu'minun bî ewî îman bi me aniye yanî Xweda Teala bije ewî îman bi me aniye û kafirun bil kewakîb ewî înkara tesîra Stêra li derheqê vê meselê de înkara tesîra stêra kiriye. Yanî haşa yanî tesîr nedane stêra. Wa ema men qale, lê belê heçî gotî, Mutirna bi new'î keza, em filan stêrê xwedan baran bî, filan stêrê baran li me anî, baran barand û keza we keza filan filan stêrê, fezalike kafirun bî, ewî înkara min kiriye û Û we mu'minu bil kewkeb ewî bi êman êman îman bi stêra aniya. Haşa ew biye stêrparêz. Xwedê me muhafiza ke. Muttefequn eleyh ev hedîsa Buxarî û Muslîm her tika neqil kirine. Xwişk û birayên ezîz zemanê me de çi dibêje mesela bêje tabîat tabîatê ev anî tabîatê ev çêkir yanî doxa doxayê çêkir tirkî bijin doxa Tabîatê doxayê ev tişt ev hûrî çêkir û ev xuliqan ev hû çêkir, ew xweşa bî tabîatparêz, ew bî doxa parêz. Ha, yanî Xwedê çêdike, ma tabîat çêdike. Yan jî filan sebebê hû çêkir filan, yanî xweşa ewî înkara Xwedê kir, ewî bî tabîatparêz û sebebparêz û doxa doxaparêz parêz bi tirkî. Belê, em hatî serê behsek nû, Babu tehrîmî qewlil muslimî qewlihî li muslimin ya kafîr. Derheqê herambûna gotina yekê misilman, mirovek misilman ya kafir. Mû bije yekê misilman ey kafir, ya kafir, tu kafir î. Haşa ev tiştek heram e. Hedîsa 1734 ê. An Îbnî Umer radiyallahu anhuma qal, ji Îbnî Umer hate neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Xwedê ji wî bavê wî razî be, qale gotiye, qale Rasûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî salatu ve selam hûrî got, Îza qale rreculu li exîhî ya kafir, wextekê mirove wextekê mirovekê ji birayê xwe yê misilman re got, ya kafir, ey kafirê kafir, feqed bae biha eheduhuma, Ew kelîma ya kafir, kelîma kufrê, fitilî bol yek şova, yê bi fitili bol yek şova. Fe în kane kema qale, heke weke gotî welî be, yanî gotî kafir heqeten ew kafir be, ji xwe kafir e. We îlla recaet aleyhî, heger ew ne kafir be, ew ê gotiyê kafir, ew ne kafir be, ew kelîma Kofiriyet fitili bol wî va. Muttefequn aleyh, ev hedîsa Buxarî û Muslîm her tika neqil kirine, cih dane li kitêba xwe de. Belê, hedîsa 1735 ê. Ve an Ebî Zerrin radiyallahu anhu, ji Ebû Zer hate neqil kirin, Xwedê jê razî be, ennehu semi'a Rasûlallahi yeqûl, ewî ji Pêxemberê Xwedê seh kiriye, hûlî digota, Men de'a raculen bil kufrî, Ew qale edûwellah, kesê bankî yekê ya kafir, ey kafirê kafir ka were here, yanî bankî yê navê yanî bîje kafir, ew qale ya ya edûwellah, ey dijminê Xwedê ka her va were ka hû çêke filan, weleyse kezalike hal ev e ne welî be, ne wey wî be, ne kafir be, ne dijminê Xwedê be, îlla hare eleyhî mutleqa ve mutleqa, Ew difitile bol wî va, yanî ya edûwellah, ew dibe edûwê Xwedê, dijminê Xwedê, ew dibe kafir. Muttefequn eleyh, ev hedîsa Buxarî û Muslîm her tika neqil kirine, cih dane li kitêba xwe de. Em hatê serê behsek de, dibêje Babu nehy anil fuhşî we bîza'il lîsan, derheqê qedexebûna heyasiziyê ye, bêfihêtiyê, bêheyatiyê ye. We bîza'il lîsan, yanî Yanî xirabiya ezmanî, yanî ezman, ezman pîs, dev pîs. Mirovek ezman pîs be, dev pîs be, ji tevaliyê xirav bêje, dijwîna bike, nifîna bike, nehya derheqê nehya ji vê ye û bê heya be, bê edeb be û derheqê nehy û qedexebûna ji vê ye. Hedîsa 1736 ê, An Îbnî Mes'ûdin radiyallahu anhu qal, ji Îbnû Mes'ûd hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be gotiye, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyh we sellem, Pêxemberê Xwedê aleyhî selam selam hûrî got, Leysel mu'minu bit-ta'ani welel-le'ani welel-fahişi welel-bezîyî. Mu'min ne ta'an e, Ne le'an e. Te'an çi ye? Ew e ku eyb û qusûrê xelkê tîne ziman. Her wextê eyb û eyb û qusûra ji xelkê re çêdiye. Te'an yanî qîmetê insana têxe. Insana yanî bêîtibar dike. Ha yanî mu'min ne hûl e. Mu'min ev ne wesfê mu'min e. Ev ne exlaqê mu'minî ye. Wele le'anî mu'min ne le'netker e. Le'neta Xwedê li filan be, Xwedê bela filan tiştê bidê le'netê nayîne. Wele li fahişî mu'min ne bêheya ye. Ne bêedeb e, tiştê heya bêheyatî nake û nabêje, Welelbezîyî ne ezman pîs e, ne dev pîs e. Rewahu Tirmizî we qale hedîsun hesenûn. Ev hedîsa Tirmizî neqil kiriye, gotiye hedîsik hesen e, yanî qenc e, ne zeîf e. Belê, hedîsa 1737 Ve an Enes radiyallahu anhu qal, ji Enes hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Qale Rasûlullahi sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu ve selam hûlî got, Ma kanel fuhşu fî şey'in îlla şanehu, Bêheyatî û bêfihêtî û li tiştkê de hebe, mutleqa wê yanî wê xirab dike. Wê kirêt dike. Ve ma kana el-heya'u fî şey'in, heya û edeb li tiştkê de hebe, îlla zanehu mutleqa wê dixemilîne, wê spehî dike, wê qenc dike. Rewahu Tirmizî ve qale hedîsun hesenûn, ev hedîsa Tirmizî neqil kiriye, gotiye hedîsik hesen e, yanî qenc e û ne zeîf e. Xwişk û birayên ezîz bila vê de bisekine, heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.